راپۆرێکە حکوومەتە ئەمریکایە زانیارەکە مەترسیدار ئەشکەرە دکە. li gorî raporê piştî ku destpêkayî Salqesedê kontrola deverên xwe ji dest da, rev û dabûna a herî mezin a bi komî a malbat û çekdarên Daişê rûdaye. Rapora demsalî ya mufettişê giştî ya Amerîkayê behsa bûyerên sê mehên ewil ên salê dike. Li gorî raporê nêzîkî 20,000 kesên ku piraniya wan kes û karên Daişê bûn hatin berdan. Ev yekê piştî wê çêbû ku şervan meha kanûnê ji ber êrîşa neçarman parastina kampê berdin. Rapor amaje pê dike ku dema şervan vekişiyan valahiyeke mezin a ewlehiyê çêbû. Xelkê nava kampê bi dilê xwe diçûn û dihatin. Wan ji aloziyan sûd wergirt û hinek cihê kampê şewitandin û talan kirin. Rapor eşkere dike ku torên qaçaxiyan alîkariya wan malbatên Daişê kiriye. Da ku ji kampê biravin û berê xwe bidin Idlib'a li Bakur Rojavayê Sûriyeyê. Ji xeynî malbatan, herî kêv 105 çekdarên metirsîdar ên Daişê ji girtîgehan reviyan. Wekî ku di raporê de hatiye gotin, vê yekê kir ku Amerîka bilez 5700 girtiyên din ên Daişê ji Sûriyeyê veguhêze girtîgehên Iraqê da ku ew jî nerevin. Ev rapor nîşan dide ku hevkariya 10 salî ya di nava Amerîka û Kurdan bi pratîkî bidawî bûye. Rapor destîşan dike ku niha perpirsên Amerîkayê ditirsin ku Daişê ji van aloziyan Sûdê wergire. Her wiha hatiye diyarkirin ku di nava Pentagonê de dilgiranî heye. Dibe ku hikûmeta Sûriyeyê nikaribe navçeyên bereyên dibin kontrola Qesedê de kontrol bike. Her wiha tirsa wê yekê heye ku nikaribe asayîşa kamp û girtîgehan biparêze.